Eme îro xala xebata Mehmet Öncü bikirin, xebatekî girîng e. Berî wê Mehmet Öncü ev bi dehan salan e lêkolînê dike li ser gotinên pêşiyan. Tiştek ku em îro qal bikin jî ev e, gotinên pêşiyan ên Kurdan. Mehmet Öncü di sala 2020 de pirtûkek derxist tam 4 cîld û 1205 rûpel û hemû gotinên pêşiyan ên Kurdan têde. 4 cîld û 50,000 heb gotinên pêşiyan. Yek ew qas gotinên pêşiyan hene tunene, ev tiştên ku berhev kirî hemû gotinên pêşiyan yan hinekî îdyomin yan na, ev ne karê me ye. Karê lêkolînan berhevkaran e, ew dikarin binêrin, binirxînin. Lê ji bo me û xala dudiyan ya mühîm ev e ku 50,000 heb gotin li pêşiya me hene û ew gotinên pêşiyanin û em vê xebatê wekî xebatekî gelekî girîng dibînin, loma mijara me îro ev e. Heta anha ew kas xebatekî berfire çap nebûbû, em xala bakur dikin. Bi vê yekê Mehmet Öncü karekî gelekî baş kiriye, ev her 4 cîld ji weşanên Sîtavê derketine. Xebatek din a Mehmet Öncü ku par kiriye û biyame balkêşe jî ev e, di gotinên pêşiyan de jin. Ew pirtûk jî dîsa li ser gotinên pêşiyan e, lê tenê gotinên ku jin têde derbas be û li ser jinan e berhev kiriye, ev jî xebatekî balkêş e. Ger îmkanên we hebin, her du pirtûkan jî, her du xebatan jî bigirin, bikirin û lê mêze bikin. Em bawerin hûn ê jê feyde bibînin. Videoyu me îro ew xatirê